Berî ku ez bersiva jî bidim, min sozek jî dabû di xeleka çû de yan jî şemiya çû de ku em meselên telaqê jî hinkî berdewam bikin. Eger li bîra we bê di heftiya çû de min rengê telaqê ji wer da diyarkirin. Îro hinekî jî berdewam bikim di wê babetê de ku ez ji we re bidime xuyakirin ku çend kes hene telaqê wan nakevin û xalîben sualê ku ji me têne kirin, pirsê ku ji me têne kirin di meselên telaqê de xalîben di van mewadîa de ne, xalîben ji van kesan e. Ji ber vê yekê jî ji bo xatirê ku ew meleke, ew îmkaniyet, ew melûmat li cem we çêbibin, ku hûn bizanibin ka berdana kê dikevê û berdana kê nakevê, di heftiya çû de me hin rengê berdanê dane xuyakirin. Îro ez berdewam dikim di wan şeş heft deqê ewil de berî ku ez li pirsê we vegerim, ku ez bidime diyarkirin ku çend kes hene berdanê wana nakevin. Yanî ku lefza berdanê ji devî wîna derket, ka gelo dikevê yan nakevê ez ê ji we re bidime xuyakirin. Ê yekem ji van mecmûa ku berdana wîna gelo dikevê yan nakevê, berdana mirovê sekran, mirovekî ku serxweş bûbê, Iraq vexwar bê. Iraq jî hûn dizanin ku Pêxember eleyhî selatû weselam nêav lê kiriye Ummul Xebaîth, dayîka xebîth e û tiştekî ji kebaira ye muherrem e bi nessê Qur'ana pîroz demê ku ayeta Qur'ana pîroz ji me re dibêjê Ya eyyuhellezîne amenû gelî kesên behwermend Ne'm ya Reb belê ya Xweda İnnemel xemru wel meysiru wel ansabu wel ezlamu ricsun min ameliş şeytani fectenibûh xwe dûrî bikin. Lê eger hat mirovekî nêzîkî vê heramiya habû, mirovek hat û nêzîkî vê kebaira habû û di wê haleta sukê de jina xwe berda. Ka gelo jina wîna tê berdan yan nayê berdan? Ulemaê musulmana, fuqehaê me, melayên me li ser di re'yan e. Re'ya ewil re'ya cumhurê fuqehaa ye. Û ji bo xatirê ku em di Îhya TV de em hevdû fêr dikin, em hevdû dielimênin ji bo xatirê ku em van mustelahata nas bikin, demê ku em dibêjin cumhur meqsed pê jê piranî. Fe cumhurê ulemaa, piraniya fuqahaa, piraniya ulemaa dibê ew kesê ku jina xwe berda di esnaê ku serxweş bê, dibê jina wî jê hate berdan. Delîlê wan e, dibê delîlê me ew e ji ku Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsekî xwe yê mubarek de dibêjê, Kullu talaqin waqi'in illa talaqil mehtuh. Her talaqek ketiye illa talaqa mirovekî dihn. Û dibêjin mirovê sekran ne dihn e. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê telaqa her kesî dikevê îlla mirovekî dîn û mirovê sekran ne mirovekî dîn e feberdana wî dikevê. Delîlê way di dua dibêjin dibê eger ê sekran tiştek kir, cerîmek kir, diziyek kir, kuştinek kir Cihê îtîfaqê ye cem cemî'ê mezahibên fiqhî ê îslamî, cem cemî'ê fuqehaê heta qanûna wed'î dibêjin ev însanê ha wê ê muhasebekirin ser teserrufatê xwe. Fe bi vê yekê dibêjin berdana ê serxweş dikevê. Ev mezhebê ewil bû ku min ji we re got mezhebê cumhûrê fuqeha ye. Mezhebê diduwe, qewlê diduwe, qewlê Hezretê Usman e Îbnû Effan, xelîfê Pêxember eleyhî selatû weselam û gelek ji sehabiyên Pêxember û di nav fuqehaê me yî muteexir de Îmamê Muzenî ji fuqeha û ulemaê mezhebê Şafiî ye, dibê berdana mirovê sekran nakevê. Çima nakeve delîlê we çi ye? Dibê delîlê me destpêkê de ayeta Qur'ana pîroz e demê ku dibêjê. La teqrebu salate we entum sukara hetta te'lemû ma teqûlûn. Nêzîkî limêjê nebin wextê ku dema ku hûn di haleta serxweşiyê de bûn ji bo xatirê ku hûn bizanibin ka hûn çi dibêjin. Fe bê meyze bike Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de ji me re dê diyarkirin ku mirovê serxweş, mirovê sekran ava nizanê ka çi ji devî wî na derdikeve. Ev delîlê way ewil. Delîlê way diduwa dibêjê ew hedîsa Pêxember eleyhi selatu weselam ku we anî ziman ku her berdanek dikevê îlla berdana mirovê dîn dibê destpêkê de destpêkê de ev hedîsa hana hedîsekî zeîf e. Ya diduwa mirovê serxweş em wî bigihêne mirovê dihin ewlatir e ku em wî bigihêne mirovekî biaqil. Ya sisiya dibê rast e em muwafiq in li gel we, eger mirovê sekran fi'lek kir em muhaseba wî dikin, lê em ferqê dixine nabeyna qewlê wî de, lefzê wî de, axiftina wî de û di nabeyna fi'lê wî de. Fe mirovê sekran ev beşê yekem bû ku me jev re da diyarkirin, mirovê sekran telaqa wî dikevê ka nakevê, Kesê cumhûrê fuqehaa dibêjin telaqa wî dikevê, qismekî dî ji fuqehaa Îmamê Muzenî ye, gelek ji sehabiyên pêxember e, serkêşa wana dikê ku Hezretê Usman e, dibêjê berdana kesê gosek xweş bûbê berdana wî na nakevê. Qismê di duwa ji wan kesên ku berdana wa gelo dikevê yan nakevê. Bi zimanê fiqhê em jê re dibêjin telaqul xedban. Telaqa wî mirovê ku eciz bûwe. Û exlebê xelkê telefona min dikin alo şêx selamu aleykum min jina xwe berda û şêx ez aciz bûm. Yaw normal e ma kes jina xwe naberdê celseke romansî de yanî. Kes na ew pîreka xwe rûniştine û ji xwe re dendik û fisteq û bindeqa dixwin û celseke romansî ye û jê re bêjê bê wela min te berda. Exlebê em berdan çêdibê netîca ku muşkilek çêbûwe, netîca ku qerebalîx navbeyna jin û mêr de çêbûwe, ecizîbûnek çêbûwe, mirov jina xwe diberdê. Fa ev rastî hiceteke gelek cara xelkê me xwe dixine wê meselê de, elo şêx min jina xwe berda lê şêx ez aciz bûm. Kekê min eciz, fuqehaê me teqsîm kirine li ser sê qisma. Wextê ku tu bêjî ez aciz im, Tu telefona mirovekî mala dikî, tu dibê min jina xwe berda û ez aciz bûm. Ez ê niha ji te re dime xuyakirin belkî tu ne muhtacî ku telefona mala jî bikî. Ecizbûn sê beşê xwe hene. Qismê ewil ku mirov aciz bû ta derecekê ku ev însanê hana feqda kontrola xwe kir, seyterê nema li ser nefsa xwe dike, nema dizane çi dibêje, axiftin ji devî wî na derdikevin bê kontrol. Însaneke giha merhelekê aciz bûye, di esnaê axiftinê de bêhna wî na teng bû, icizbûnekê lê daye, ew icizbûna wî ew gihande merhelekê ku nema kontrolê li ser nefsa xwe dike, nema kontrolê li ser zimanê xwe dike, nema kontrolê li ser devê xwe dike, axiftin ji devî wî derdikevin bêyî ku hayî wî jê hebe. Evna cihê îtîfaqê ye cem cemî'ê mezahibê me yê sunnî ye ku telaqa vî kesî nakevê. Çima telaqa wî na nakevê? Dibê ji ber ku hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re dibêjê dibê la telaqa fî îxlaq. Wextê ku aqil hate girtin, wextê ku mêjî hate qepatkirin, perdek hate ser mirov nema ber xwe dibînê, dibê axiftina wî berdana wî na nakevê. Ev qismê ewil ji wan kesên ku dibê em eciz bûn. Qismê di duwa însanek heye eciz bûwe lê kontrola wî na li ser wî ye û zanê ku çi dibêjê û her axiftinek ji devî wî derdikevê zanê meqseda wê çi ye û çi dibêjê. Ev jî cihê îtîfaqê ye cem cemî'ê fuqehaa ku berdana vî na ketiye tevlo ku aciz e. Rast e aciz e lê kontrola wî na li ser nefsa wî heye zanê ku çi dibêjê. Ma ê sisiya ku fuqeha ê me jê re dibêjin dibê ew ê beynebeyn yanî nabeyna va her du kesa de nabeyna wî kesê ku kontrola xwe winda kir û di nabeyna wî kesê de ku kontrola wî na ser wî ye li hişê xwe ye aciz e li hişê xwe ye lê tê dehfdan û belkî exlebê xelkê ji vî qismî ne tê dehfdan ji wan gotinê berdanê re. Evna jî ji bo xatirê ku hûn bizanibin cumhûrê fuqeha dibêjin evna jî berdana wî dikevê. Îbn Qeyyim el-Cewziye pirtûkeke wî heye, navê pirtûka wî jî Îgâfetul Lehfan fî Edemî Wuqû'î Telaqil Ghedban behsa vî qismî dike, Îgâfetul Lehfan fî Edemî Wuqû'î Telaqil Ghedban dibê berdana vîna neketiye û 26 delîla tênê ku ev însanê beyne beyn na ê ku navbeyna va her du Kesên ku yanî yê ku kontrola xwe winda kir û ê ku kontrola wî hê li wî ye, dibê berdana vîna nakeve. Îbn Qeyyîm jî ji bo xatirê nîşanekê, elametekê bidê xuyakirin ji vî yê beynebeyn re, dibê ew kesê ku exlebe wextê ku ew gotin ji devî wî derdikevin aciz e û tê dehfdan bal berdanê, dibê mubaşereten poşman dibe yaw ne meqseda min berdan bû, min ne dixwest jina xwe berdim lê nima xwe girt yanî. Fedibê ha eva ê beynebeyn ew ê ku berdana wîna nakevê. Qismê sisiya niha min ji we re got ê ku serxweş û ê ku aciz. Ê sisiya ku berdana wî ka gelo dikevê ya nakevê. Ew ê ku jina xwe berdê berdanekî bid'î û eger bîra we bê di xeleka çû de me jev re got berdana bid'î ku mirov pîreka xwe berdê û pîreka wîna di haletê heyda de bê, me got heyd jî terceme dibê di gorî her yekî ji me di diyalekta xwe de bêlmêjî, di çeka de, dewra şehrî, xwîndîtin, ka her yekî çawa bo xwe dibînê ew adeta şehrî ewa ku mehane pîrek dikevnê de. Wextê ku zilam pîreka xwe berdê di wê haletê de yan jî zilam pîreka xwe berdê di ne di haleta xwînê de yanî di haleta paqijiyê de lê bi pîreka xwe re elaqetekî cinsî kiriye. Bi zimanê erebî em jê re dibêjin fî tuhrên cameeha fîh. Eger însan pîreka xwe di wê haletê berda yan jî piştî ku wîladetê demê xwîna 40 rojî ewa ku nîfas jê re tê gotin. Eger mirov pîreka xwe berda aha di van her sê haleta de jê re tê gotin telaqa bid'î. Bes ev telaqa bid'î yanî meqsed jê mirov gunehkar e eger jina xwe berda eger li bîra we bê ev nama got di heftiya çû de. Lê gelo berdana wî dikevê yan nakevê? Dîse cumhûrê fuqeha dibêjin berdana wî dikevê. Delîlê wa jî ew e, dibê Ebdullah kurê Umar kurê Xettab pîreka xwe berda di haletê dewra şehrî de bû, di haletê bêlmêjiya de bû, di haletê heydê de bû. Pêxember eleyhî selatû weselam ji bavî wî re gotiye Umar kurê Xettab jê re gotiye murhu felyuraci'ha. Emrî wî bike bere li xwe vegerênê. Fe cumhûrê fuqehaa dibêjin wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam lefzê murhu felyuraci'ha ber li xwe vegerênê eva nîşan e, eva elamet e ku berdan ket lê tevlî wê jî Pêxember dibêjê ber li xwe vegerênê. Fe ev qewlê cumhûrê fuqehaa ye. Mezhebê di duwa ku mezhebê Zahiriya ye û mezhebê Îbnu Teymîye ye ku dibêjê ê ku pîreka xwe berdê di vê haleta telaqa bid'î de dibê berdana wî na nakevê. Delîlê we çi ye? Dibê delîlê me nefsa delîlê we ye lê rîwayeteke dî heye. Ew rîwayeta dî Pêxember eleyhî selatû weselam nabêjê murhu felyuraci'ha ber xwe vegerênê. Pêxember dibêje murhu felyumsikha bere wê bigirê. Fe ferq nabeyna felyuraci' de heye yan felyumsik de heye. Ev jî ji we re hate xuyakirin. Qismê sisiya yan jî qismê çara. Qismê ewil telaqê kesê serxweş, qismê diduwa kesê ku aciz bû, qismê sisiya ew kesê ku telaqa bid'î dikê, qismê çara ew kesê ku telaqa xwe muelleq dikê. Eger tu çûyî mala filan kes, Tu tu berdayî. Eger tu çûyî mala Hesen, tu hatî berdan. Eger tu çûyî mala bavê xwe, tu ji min berdayî bî. Ev gelek xelkê me vê gotinê mixabin bikar tênin. Ev kesê ku bi vî rengî dikê di fiqha me îslamî de jê re tê gotin telaqa muelleq. Ev telaqa muelleq gelo dikevê yan nakevê? Cumhûrê fuqehaa dibêjin telaqa vî kesê ku telaqa xwe muelleq kir, eger tu herê mala bavê xwe tu berdayî, eger tu çûyî mala filan kes tu berdayî, dibê vîna telaqa xwe girê da bi şertekî ve, wextê ku ew şertê hat tehqîq bibe jina wî jê tê berdan. Ev qewlê cumhûrê fuqehaa ye. Mezhebê diduwa mezhebê Îbnû Teymîye ye. Di vir de jî yanî bên me ziman Îbn Teymiye got gelek cara de xelk wî bi teşedudê nas dike, di meselê telaqê de ê herî nerm e. Îbn Teymiye dibêje eger nêta wî go jina xwe berdê, yanî eger yek bêje pîreka xwe eger tu çûyî mala bavê xwe tu berdayî, eger meqseda wî ne ew e go jina xwe berdê divê berdana wî ket. Û eger na meqseda wîna jê tehdîd e, meqseda wîna ku pîreka xwe tirsênê û dixwaze ku pîreka wî biya wî bike, dibê telaqa vîna neketiye, evna weke sondê ye, kefareta sondê lê dikeve û ne zêdetir. Ev jî ê qismê çara bû. Qismê dawî ku diya îro de ji bo xatirê ez vegerime pirsê we ku em jê re dibêjin et-telaqu thelath fil meclisil wahid ku mirov Her sê telaqa bi kar bênê di eynê civatê de yanî zilamek bêje pîreka xwe here min te berda bi her sê telaqa yan jî zilamek bêje pîreka xwe here tu berdayî tu berdayî tu berdayî yanî meqsed jê her sê lefzê telaqê di eynê civatê de bi kar bênê. Cumhurê fuqahaa dibêjin ev însanê hana wextê ku her sê gotinê telaqê nefsa civatê de gotin dibê telaqê wîna dikevê. Lê Îbnu Teymîye û eva ku exlebê merakizê fetwayê bi kar tênin bilmunasebe ha ne mena wê wextê ku ez dibêjim cumhurê fuqahaa mirov bitirsê inu wela bi alimek tenê ye. Îro cumhurê fuqahaa Exlebê merakizê fetwayê alema îslamî bi qewlê wîna nakin, bi qewlê Îbnu Teymîya tenê dikin, ê ku dibêjê dibê Et-telaqu thelath fil meclisil wahid tu'teber telqa wahide, sê berdanê ku însan dikê li yek civatê dibê î'tîbar dibê ku yek berdan e, yek telaqa wî ketiye, ne her sê telaq ketine. Yanî mirovekî ku bêjê pîreka xwe Here min te berdaye bi her sê telaqa yan here tu berdayî tu berdayî tu berdayî li gorî mezhebê Îbnu Teymîye û li gorî ku fetweyên îro merakizê fetwa bi kar tênin dibê berdaneke wîna tenê ket telaqeke wîna tenê ketine û ew gotina wîna awa ku dibê bi taliq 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 dibê qîmet jê re nîne ji ber ku şertê berdanê ew e ku nabeyna her telaqek û telaqekê Divê valayiyek hebe, divê bênfireyiyek hebe, divê celseke dî hebe, mirov karibê qerara xwe bistênê, çîrok ne hema bi wê rengê teserru'ê bê. Bi vî rengî min pênc eşxas ji we re dane diyarkirin yan jî pênc halat min ji we re dane diyarkirin ku berdanê we xîlafa fuqahaa dikevê û nakevê. Min ji we re got jî di xeleka çû de ez ji wan kesên ku mutesahil im di meselên berdanê de heta ku ji min tê ez nahêlim ku Malbat yanî jevdû dûr kevê. Muqabilî ku qismek ulema êdî jî heye berdanê bi aqil gotin dixine erdê de. Ev ji we re hate xuyakirin hêvîdar im ku yanî ji we re bê wadihkirin. Eger Xwedê Teala emir de û qismet kir ku em karibin berdewam bikin hin mesele ne dî girêdayî bi mewdûê telaqê ve ku ji we re bibe weke zincîrekê wekî silsilekê ku hûn karibin van melûmata xwe.